Pêşbîniyê tête kirin ku êdî belavkirina gaza spî jî di destê hikûmetê de derkeve û ew jî biçîte di kertê taybet de û bikeve di destê bazirganan de û bihayê wê jî gelekî girantir bibe. Ev yek jî di demekê de ye ku li beriya niha piştevaniya gelek kertane hate kirin wekû hêlên veguhastinê û xwediyên muwelîdên karebê û kargeh û barvekirina gaza spî li ser xelkî û hilweşandina pilêta hejmara du ya gaza spî. Xelk jî dibêjin bi tenê Me Xwedê heye û destên xwe li hemberî wî bilind dikeyn. Wela xelkê feqîr e, lê bi Xwedê xelkî vê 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 yê bê retibe û yê bêne miaş e û tiştek jî nîne û vê vê yanî ez çêm bêm te bi Xwedê hindek ku nîne di mala xwe de yanî vê heyve ku Remezanan nan nîne bixwe. Ne şûl e ne emel e bi Xwedê got vî tişemî şikîrek e kirin. Ne şê dinê cora xwe bide, ne şê ne şûlek hebe xwe biket. Gaz jî bikete ticarî û avê bikete ticarî ne şikî veyet. Ne tişe emî xelet e. Taban zengînî weke jî nîne. Bes vê deftişa nebit. Civata Parêzgeha Duhok jî dibêje em jî nerazî ne li ser vê biryara hikûmetê û me ya daştek jî daye Wezareta Samanên Siruştî. Lê ta niha çi bersiv nebûyne. Bo nimûne berî nihe piştevaniya piştevaniya xudanê muwelîda bi rêka gazê tate kirin, piştevaniya ya teksiya ya pasa ev xetê yê ev hêlê giştî ev hemî yanî hate kirin ji layê hikûmetê ve vêga vê ew hemî rawestaye. Gel wê jî taben dana vê birmîla gazê jî hatiye rawestandin. Beriya niha çendîn pilêtên cuda cuda li ser welatiyan hatin barvekirin û her yek jî bi buhayekê li ser welatiyan hate hejmartin. Lê di niha de bi biryareka Wezareta Samanên Siruştî ev pilêtên henê hemî çûne di selka hilweşandinê de. Weke xelk jî dibêjin, Hikûmeta herêmê divê li ser kîstê berîka welatiyan bazirganiyê bike. Ev yek jî mehal e, çunke berîka welatiyan hatiye valakirin û çi tê de nemaye. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.